Şêniyên Kobanê cenazeyên çar şervanên ku di dem û deverên cuda de şehîd bûbûn li Goristana Şehîd Dicle spartin axê. Şêniyên Kobanê û gundewarê wê duh cenazeyê şervanên Yekîniyên Dijî Terorê Berçem Berxbotan, şervanên Qesedê Mehmûd Kobanî, Cano, û şervanê Meclisa Leşkerî ya Minbicê Şilaş El Rebî li Goristana Şehîd Dicle spartin axê. Merasîm bi deqeyeke rêzgirtin dest pê kir. Piştre endama Meclisa Malbatên Şehîdan li Kobanê Emel Behaeddîn axivî û sersaxî ji malbatên şehîdan re xwest. Ji fermandarên Qesedê Kanî Ehmed jî soza xwe ya berdewamkirina xeta şehîdan nû kir. Piştî axaftinan nasnameyên şehîdan hatin xwendin û radestî malbatên wan hatin kirin. Cenazeyên şehîdan bi dirûşman û tilîliyan spartin axê.